Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê koçberên Efrîn Şehba li kantonên Reqa û Tebqa pêşwazî dike û li herêmê bi cih dike. Şaneya krîzê ya kantona Reqa jî koçberan li lîstikgeha beledî ya Reqa kom dike, agahiyên wan werdigire û wan li dibistanan bi cih dike. Heta niha koçber li 60 dibistanên Reqa hatine bicihkirin û pêwîstiyên wan hatine bicih anîn. Heta niha jî zêdeyî 20,000 koçber li kantonên Reqa û Tebqa hatine bicihkirin. Li seranserî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî 100,000 koçber hatine pêşwazîkirin. Weke kantona Reqa me şaneya krîzê ava kir da ku em xelkên xwe yên ku bi darê zorê ji Til Rifet, Şehba, Nubil û Zehra hatine koçberkirin pêşwazî bikin. Ev du roj in hejmareke zêde ji koçberan gihiştine herêmê. Em jî weke şaneya krîzê em gelê xwe pêşwazî dikin. Xala ku koçber lê tên komkirin lîstikgeha beledî ya Reqayê ye. Li wir agahiyên wan tên komkirin û ji bo navendên taybet tên veguhestin. Piştî ku Desteya Perwerdê ya Reqayê biryara rawestandina demkî ya dibistanan da, em van koçberan li dibistanan bi cih dikin. Heta niha koçberên ku bi darê zorê ji cih û warê xwe derketine li 60 dibistanên Reqa hatine bicihkirin. Ew koçber jî ji pêkhateyên Kurd û Ereb ên ji Til Rifet, Nubil û Zehra û Şehba ne. Til Rifet we Nubil we Zehra we Şehba.